Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Digel Hoşeng programekî heftane li ser ekranê Xanî TV ye. Her roja sêşembê saet heştê êvarê li gorî dema Ewropa ez li benda we me, hûn jî li benda bibin. Temaşevanê Xanî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de dîsa weke her car em ê çend mijara bînin pêşberî we, li gel hev binirxînin, rexne bikin. Berî em dest bi program bikin, fincana qehwe xwe hazir bikin, em dest pê bikin. Maşallah ji Xwedê re Mihemed Selewat biraderê me yê Apoçî tiştek nemaye û nekirine demokratîk. Komara demokratîk, neteweya demokratîk, nan û ava demokratîk, penêrê demokratîk, beroş û teşt û qazan û bermîlê demokratîk, kevçî û qedehê demokratîk, kursiyê demokratîk, doşeka demokratîk, lihêfa demokratîk, hemû tişt li cem wan demokratîk e. Jiyana demokratîk û apoçîn û bi kêfa xwe ne yanî hemû tiştî ê li gel wan demokratîk e ê li dijî wan îxanet û dîktator û çîrokê wan pir in. Îja ne tenê li binxetê, ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, li serxetê jî êdî ola demokratîk dikin. Apoçî. Bere ewil herin xwe demokratîk bikin. Yanî ez dêm qey ji prensîbên Demokrasiyê ku rexne di hundirê rêxistinê de hebe yanî yek ji wan mele û yan jî siyasetmedarê ê ku Konferansa Îslama Demokratîk ku li Amedê li dar ketî dikare rexne li Apo bike û dikare bimîne Apoçî jî bimîne Konferansa Demokratîk. Eger eger ev tişt hebe demekî bi rastî Îslama li cem pkk Îslamekî demokratîk. Ev yek. Yanî bingehê demokratîkbûyînê ne ku tu xelkê rexne bike, tu ji heval û dost û endam û alîgirê xwe rexne qebûl bike, rexneyên eşkere, xetên sor tune bin, ne Cemîl Bayik xeta sor bi, ne Abdullah Ocalan xeta sor bi, ne PKK ne yanî di di prensîbê demokrasiyê ev e. Yanî pêştirîn girîngtirîn prensîbê demokrasiyê ku tu nerînên cuda qebûl bike di nava xwe de. Çawa tu wî heqê heq de xwe tu xelkê bike xayîn, tu xwe nizanim ajan, nizanim dîktator, faşîst, te wî mafê hane, wî heqê hane bide xelkê jî ku te rexne bikin. Wê çaxê ne kesê rikberî te tenê te rexne bikin, ji xwe wê rexneyê te bikin, tu bixwaze nexwaze wê rexne li te bikin. Lê kesê ku di hundirê te de Yanî kesên di nava PKK'ê de rexne li PKK'ê bikin, rexne li serokê PKK'ê bikin, rexne li serkirdatiya PKK'ê bikin û ne tenê hema pirtûka çê bikin û û te serokatî fehm kir û tu hazirî dibin serokatiyê de dibimeşî û serokatî û ev nepixandina serok û serokê gelê Kurd û serokê newewî û serokê netewî û serokê menewî û vî mentiqê hanî. Ev şiklê. Hişmendiyê ti eleqeya wê bi demokratîkbûyînê tune yanî. Hêzeke qaşo çepgir û çekdar wê çawa were ji min re behsa demokrasiyê bike. Eger ez ji demokrasiya PKK'ê bawer bikim gerek ez ji demokrasiya Erdogan jî bawer bikim. Ha eynî yanî her du jî dizê qulekî ne yanî. Bi qasî ku ya dibe ku Erdogan jî ji wan demokratîktir be. Ji ber ku Erdogan wan qebûl dike, wan tîne perleman, wan belediye jî di dema de Erdogan dida wan û heta niha jî PKK heye yanî li Stenbolê, li Enqerê, li Amedê hene, Apoçî hene. Dewlet dikare bi yekcarî êrîş bike û wan rake lê nake. Yanî ev jî ez nabêjim demokrasî lê eger me re karibe wilo lê binêre ew şeklekî sereser e yanî me re dibêje wela demokrasî li cem Erdogan heye. Baş e li Rojavayê Kurdistanê binêrin yek newêre li ser Facebookê ya vîdeoyê ku ez belav dikim xelk ji min re dibêjin divê em newêrin. Li ser Facebookê divê em newêrin divê hemû çav li ser te vekirî ne û tu xayîn e û tu yanî em newêrin laykekî deynin li ser postê te yan li ser vîdeoyê te ji ber ku tu di bin kontrolê de yî û apoçî tên hesab ji me dixwazin. A demokrasiya PKK yanî ev e. Îja baş ji min berê xwe dide İslama demokratîk xem nak. Xem nak xem nak yanî İslama demokratîk li ser xetê li bin xetê li kî derê. Car carna PKK hinek sazî çê dikin û ji karton û ji kaxeta yekîtiya nizanim alimên İslamê Kurdistanê yan jî tevgera İslamê a Kurdistanê wilo di nava kenekê de di nava tenekê de wilo grûpekî wilo meleyên nêzî PKK. Îja meleyên nêzîkî PKK jî wilo li gorî hestê netewayî diçin. Yanî ew di hundirê xwe de piçekî wilo rêjeyekî netewî heye li cem van meleyê hanê. Li gorî hestê xwe çin, li gorî dilê xwe diçin werin bi mejî û bi pîvanên aqil PKK wilo têxin qapan û mîzanê wê yanî wê PKK biavêjin. Yanî ji ber ku PKK li dijî ola İslamê di nava hundir di hundirê kadrê xwe de di hundirê perwerdeya xwe di hundirê perwerdeya PKK a li Qendîlê ya li Rojava ti ev tişt mantiqê İslama demokratîk yan jî dersên İslama demokratîk tune. Şerê İslamê heye, şerê ola heye û bi wilo çepgirîkî wilo klasîk û ginî ne çepgirekî wilo liberal yan jî demokrat na. Yanî çepgiriyekî wilo genî li dijî ola bi taybet li dijî ola İslamê. Ev tişt di nava PKK de heye belkî ev çend alim malim yan jî oldar yan jî dîndarên İslamî ê li derdora PKK vê mesela hanê nizanin. Hinek jî pê tê xapandin yanî ew parlamenterê HDP Altan Tan wekî kesayetiyekî muhafazakarî İslamî di demekî di nêzîkî PKK bû nêzîkî HDP bû belkî heta niha jî nêzîkî HDP û PKK li gor hestê xwe yê netewayî diçû. Ana ev Osman Baydemir gelek car bi navê Xwedayê Yezdanê Dilovanê Mehreban û wilo yanî bi hestê xelkên ê bawermendî ê yanî civaka Kurd civakekî misilman e em bixwazin nexwazin. Bi vî şiklê hanê ol tê istismarkirin di nava PKK de. Baş e yanî niha dibêjin İslama demokratîk ji bo çi konferansa çênakin ola Kristiyana demokratîk ya jî konferansekî çêbikin elewiyeta demokratîk yani jî êzîdiyeta demokratîk heqwasa perê ji. Ji nava Êzdiya pkk dikişîne û çima konferansên bi vî rengî li dar naxe? Ji ber ku eger wilo bike, eger wilo bike wê hesab jê were xwestin. Eger konferansekî çê bike ola cihû a demokratîk. Yanî xwe têxe nava van meselê hanê PKK wê hesab jê bê xwestin. Wê Krîstiyan wilo rehet re nesekinin yên. Wê nebêjin çi dikî dê. Eger tu ji me re dibê ola Xiristiyan a demokratîk ma yanî ma em Demekî ola Xiristiyan a radîkal jî heye, a tundrew jî heye. Eger tu bêjî ola cihû a demokratîk demekî tu dibêjî ola cihû a tundrew û a radîkal jî heye. Ew ê ji PKK re qebûl nekin ku rabe berê xwe bide van meseleyê hanê. Lê ji ber ku yanî di nava civaka kurd de kesek tune yanî ji PKK re bêje tu çi dike. Yanî belkî niha Şêx Meşûqê Xeznewî sax bana belkî ji PKK re bigotana yanî eybî ji we re ev çi ye Îslama demokratîk û Îslama ne demokratîk û Îslama nizam çawa filan. Çi win aslen tevgerekî çepgir in. Win çi eleqeya we û çepgiriya we û marksîzma we bi ola Îslamê ye hûn werin yanî mudaxela vî karê han bikin û demokratîzekirina Îslamê û ji van çîrok mîrokê bi derewa. Yanî eger niha sax bana ji ber ku kesayetiyekî rastgo bû rehmetiyê Şêx Meşûqê Xeznewî ku rejîma Sûrî hevalê PKK wî revandin û di bin îşkenceyê de wî tasfiye kirin yanî. Şêx Meşûq kengî nêzîkî PYD û PKK bû piştî 12 Adarê demekî hat Ewropa jî û televîzyona PKK, Roj TV hevpeyvîn û diyalogê wilo pêr dikirin. Lê Şêx Meşûqê Xeznewî ne apoçî bû. Yanî gisax bana wê neçûne nava teneke û keneke û tişmiştê wilo wan. Wê xwedî helwestekî rexneyî bana li dijî ev kiryarên PKK ne tenê divê mesela çîrokên ev benîştê ku PKK dicû Îslama Demokratîk wê ne tenê divî wê di gelek wara de di gelek mijara de rexne li PKK bikirana lê Rehma Xwedê lê be yanî cî û cinet be niha ne hazir e. Kesên wek wî di nava civaka Kurd de tune. Ku rabin rexne li PKK'ê bikin. Heta zarokê wî li wî nehatine. Şêx Mirşid û Şêx Murad. Şêx Murad nêzîkî siyasetê nabe yanî. Lê Şêx Mirşid jî yanî nizanim ez dim qey li rehmetiyê bavê xwe nehatiye. Ji ber ku kontakta wî û danûstandina wî bi PKK'ê re û di medya PKK'ê re çêbû di demekî de ku PYD û PKK însanan di hundirê zindana de di bin îşkenceyê de dikuştin. Lê Şêx Meşûqê Xeznewî çû serdana yanî Ferhad ku di bin îşkenceyê de di hepsê rejîma Sûrî de zindanê rejîma Sûrî jiyana xwe ji dest da şehîd ket, Şêx Meşûqê Xeznewî diçû axaftin dikir. Axaftin dikir di bin konê serdan û şîna rehmetiyê Ferhad Sebrî eger ez na yanî ez nav wilo şaş nebêjim yanî lê Şêx Mirşid ne wilo ye yanî dibe ku hinek hesabî ye ew çawa ji xwe dibîne ji xwe munasib dibîne yanî bi kêfa wî ye û bere wek xwe be yanî. Mebesta min ji meselê ev lîska bi Îslama demokratîk û nizanim çi û solê demokratîk û cil û bergên demokratîk û benîştê demokratîk ev yanî êdî wek biraderê me êdî PKK kelê kiriye yanî êdî yanî bêwate maye û lê ji xwe re bi kar tîne. Ji xwe re bi kar tîne. Ji xwe re. Binerin Konferansa Îslama Demokratîk di nûçeya de wilo manşet medya PKK wilo çi manşet ji vê konferansa hanê re danîne. Rast e rejîma Tirkî, rejîma Îranê û hemû tevgerên îslama siyasî ola îslamê ji bo zilmê jî bi kar tînin. Ji bo xapandinê, medya, propaganda, reklamê ev rast e. Ê baş e bes lê PKK çima bi kar tîne? PKK yanî tevgerekî melaîketa û a edaletê ye û yanî kesek jê naêşe û ti kesî nakuje û zilmê nake û yanî çima ew PKK çima hewceyê xwe bi Îslama demokratîk dibîne û tê Îslamê ji bo xwe, ji bo berjewendiyê xwe, ji bo hilbijartina, ji bo xapandina civakê, ji bo xwe bide diyarkirin ku tevgerekî ne li dijî Îslamê ye wê were Îslamê bi kar bîne. Ma ev çi navê wê? Ma ev ne Îslamekî siyasî ye. Ev ne bikaranîna Îslamê ji bo zilmê. Zilma PKK tune li ser gelê Kurd. Baş e zilma PKK tune li ser gelê Kurd. Xem nake. Dibe hinek kes wilo bêjin. Baş e Apo di 2008 de me gelek cara behsa wê kiriye û ez ê dîsa dubare bikim. Di axaftinê xwe de digot 14,000 kes di nava PKK de hatine tasfiyekirin. Şervan û kadro û berpirsiyar û welatparêz ev kes di nav PKK de hatine tasfiyekirin. Ma ev ne zilm e. Tu herî sê kesa ji malbatekî tu bikuje, sê ciwana, sê xorta tu ji malbata Abdulayê Bediro bikuje. Tu kurekî wan î li ber malê bikuje û tu herî êdin li li dindirê xestê de nexweşxana Qamişlo de tu her wan ma tu wan wilo tasfiye bike û bikuje. Ma ev çi ye? Ma ev ne ev ne zilm e. Baş e, gelek kes di nava zindanên PYD'ê de wenda bûne, ne his û ne xeber û ne çarenûsa wan ne diyar e. Weke aktîvîstê aktîvîstê Kurd ê ciwan li Dirbêsiyê Emîr Hamid. Heta niha çarenûsa wî jî xe nabêjin. Yanî û hatî kuştin yanî lawik di hundirê zindanên PKK de hatî kuştin, hatî tasfiye kirin. Ma ev ne zilm e, ma ev ne xapandin e. Çi ez çi bêjim yanî bi hezara bi hezara cînayet û tasfiye ku tu tu birîndarê xwe tasfiye bike di hundirê şikefta, tu birîndarê xwe bikuje. Ma ev ne zilm e. Baş e ev ev mele û şêxên ku wilo li derdora PKK dikin çinvin û pesnê PKK didin û êrîşî nizam Tirka êrîşî Tirka bikin. Êrîşî dewleta Tirk bikin dewletekî zalim e. Êrîşî AKP bikin partiyekî zilmê dike. Li gelê Kurd û li gelê Tirk dike. Lê PKK ne melaîket e. Gelî şêx û melên hêja ê li ser masa PKK Nan dixwin yanî. Piçekî wilo yanî ji ji pêxember fedî bikin. Ji ola îslamê fedî bikin, ji Qur'ana ku pê sûn dixwin fedî bikin, ji limêj û rojiya xwe fedî bikin eger hûn bi rastî bawermendên ola îslamê. Gelekî baş e. Dayikên Şemiyê xebatê xwe berdewam dikin, civînê xwe berdewam dikin. Ev kesên wenda ê. Dewleta Tirk wan revandî û çarenûsa wan nediyar, yanî aqîbeta wan nediyar. Dayikên Şemiyê civatê xwe li dar dixin, rûniştinê xwe li dar daxwaza edaletê dikin û ji bo Cemal Akar jî ku di bin çava de jiyana xwe ji dest da, di bin îşkenceyê de dîsa daxwaza edaletê dikin. Ev baş e. Gelek spas yanî gelek spas. Lê ez dîsa vegerêm yanî axaftina Apo a ku 2080 de ku 14,000 kes di nava PKK'ê de hatine tasfiyekirin. Baş e ev dayikên Şemiyê bere daxwaza edaletê bikin kî berpirsiyarê kuştina 14,000 kes heta 2080 tenê. Ji 2080 ji xwe bê hesab. Bere dayikên Şemiyê daxwaza edaletê bikin ji tasfiyekirina Enwer Ata ku di zindana Amedê de di bin îşkenceyê de jiyana xwe ji dest neda. Çîroka wî berê jî min behsa wî kirî û çawa dewleta Tirk wî avêt li ser sergo, li ser çopê welatparêz wî anîn malê wî derman kirin di meh sê meha piştre tê Şamê, piştre tê Ewropa, piştre dewleta Tirk li Opsala wî tasfiye dike. Dayikên Şemiyê bere edaletê ji yanî li hemberî kujerê Enwer Ata ku niha di nava rêveberê PKK'ê de ye û tew wî li Rojavayê Kurdistanê kiribû berpirsê edaletê. Zulkuf Kiliç. Min berê jî behsa wî kiriye. Min vîdyokî taybet li ser wî amade kir. Kujerê Enwer Ata ku ji dewle uja medya PKK çi li ser wî daxistibû ku ev ye ji ber çîroka Olaf Palme. Uja gelek kes ehmeq hene wilo ser bawer kiribûn ku ev ye ji bo mesela Olaf Palme ev ye berî kuştina Olaf Palme hatî girtin. Berî wê, berî wê. Berî wê. Enwer Ata di 1984 de hatî kuştin, berî 15 tebaxê Enwer Ata hatî kuştin. Demekî ev Zulkuf Kiliç tê girtin û di zindanê dimîne heta kabê çi hukmî lê dibirin, muebbedê kabê çi ye û piştre derdikeve û tê berpirsiyar û di nava ala heta niha di nava PKK'ê de ye. A debere dayikên Şemî edaletê ji vî kujerê han dixwazin ku yanî bi çi heqî here ciwanekî Kurd damezrînerê rojnama Berxwedan zindaniyekî PKK ji xelkê Batmanê rabin wî tasfiye bikin. Baş e bere dayikên Şemiyê biçin yanî kujerê Orhan Aydin. Orhan Aydin girtiyekî PKK di zindana dimayî hukmê îdamê li ser wî hebû lê dewleta Tirk hukmê îdamê biryara îdamê dardekirinê pêk nanî PKK pêk anî. Bere herin û edaletê ji PKK bixwazin. Û bi hezara bûyerên bi vî rengî. Bi hezara bere dayikên Şemiyê biçin edaletê ji kujerê Abdurezaqê Mela Ismaîl ji Dirbêsiyê ku di not û sisiya de PKK wî tasfiye kir. Bere herin edaletê ji bo wî bixwazin. Yanî ev dayikên Şemiyê ê ku civata li dar dixin li dijî dewleta Tirk, dewleta PKK di nav di kevana de dewleta Apo û Cemîl Bayik û Duran Kalkan ew jî Kurda berê jî û niha jî pir êşandin. Bi qasî ku dewleta Tirk ji Kurda kuşt, dewleta Apo û Duran Kalkan û Cemîl Bayik dehqatê wê ji Kurda kuştî û tasfiye kirî. Edaletê ji bo vê jî bixwazin. Ja ev kesên ku heta niha wenda yê ku çarenûsa wan nediyar e, ji vir li ser kanala min a YouTubeê, li ser Facebook name tên. Ji min re dibêjin nizam filan kesê merivê me yan jî birayê me yan jî nizanim pismamê me heqwa sedsal di nava PKK'ê de yî û em ti agahî jê nabîzin. Em nizanin sax e, zindî ye, mirî ye. Em ji hevala jî re dibêjin heval ti bersivê nadin me. Yani ez çi bêjim ji van ji yani evan re evan welatparêzê hanê guneh in. Adalet ji bo wan jî yani gelek kes xizmê wan di nava PKK de ne. PKK wan tasfiye kiriye lê najî ji xelkê ji malbatê wan re nabêjin me wan tasfiye kir. Hinek kes PKK çû ji malbatê wan re got ji malbata rehmetiyê Ebdurezaqê Mela Îsmaîl re got şehîd ketiye. Hin birayê wî re wilo gotin ku tasfiye kirine yanî. Yanî li bajarê min li bajarê Dirbêsiyê li gorî agahiyê ku ez dizanim yanî ne tenê Ebdurezaq hatiye tasfiyekirin. Malbata Eliyê Dawê du ciwan du xort ji vê malbatê tevlî PKK bû. Yek ji wan PKK tasfiye kir. Yek ji wan ya Ebdurehman e ya Ebdurehîm. Her du birayê hebûn tevlî PKK bûn. Yek ji wan PKK tasfiye kirî. Kî jî Kemal. Kemal ê Mihemed Emînê Xenso ji Dirbêsiyê yî PKK wî jî tasfiye jî kirî. Erê ji malbatê wan re dibêjin di şerekî li Beyt û Şebabê nizanim çi û berxwedanekî mezin hemû derew. Hemû derew. Yani û wekî din jî yani ema rêzan ji Dirbêsiyê Ew jî xortekî rewşenbîr, welatparêz yanî belkî hindikek mabû zankoa Helebê hendesa endezyariya a avakirinê a emara xelas bike tevlî PKK'ê bû. Di not û sisiya de ku di demekî de henî ew şer û pevçûn xwesta nebûn li kampa Zelê û nûçe hat xeber hat çî wela hevalê Rêzan şehîd kir. Bûyera wî jî bi mij û bi guman e heta qonaxekî ne tenê a wî jî a rehmetiyê Restem jî. Gelek bûyerên di nava PKK'ê de hene. Berê jî min behs kiriye ez dîsa dubare dikim yanî şubhet û guman giş li ser PKK'ê yê ku ew wan tasfiye kirî. Bi çi heqî zarokê xelkê werin tevlî we bibin ji bo azadiyê, ji bo Kurdistanê, ji bo wekheviyê, ji bi hestê netewayî, bi nasnama netewayî piştre hûn rabin herin wan tasfiye bikin. Benefşa gundê Şîtika a ku wê tasfiye kirin Yanî belkî bakurî nas nakin. Ez wê nas dikim. Ez zaro bûm benev dihat cem me malê. Yanî me hîna nûka wilo çavê min vebû ez 12 salî bûm din di not û di dua de benefş dihat cem me malê. Benefş wê li Zapê ew û Şahîn Smaîl ji Amûdê. Qeretepey ji Qeretepey der dora gundekî dora Amûdê. Li Zapê wan tasfiye kirin. Bi tuhmeta çi? Bi tuhmeta ku wela Benefş eleqeya wê bi Amerîka re heye, casûs e Benefş. Û eleqeyê bi rejîma Sûrî û Ocalan di hembêza rejîma Sûrî de bû. Wê çaxê di 95 96 de dema ku hatin tasfiye kirin. Ev keçik hat û bi emrê Apo hatin tasfiye kirin. Ji xwe Benefş nameyekî şandibû ji Apo re bi rêya biraderekî re ew jî di nava PKK'ê de. Name gîhaşt Apo, Apo dîn û har bû û ji Apo emrê kuştina kadroa nivîskî nade. Nivîskî name na ew nake bi têlsizê bi telîfonê biaxive yan jî wilo bi şîfreya wê biaxive ji bo tasfiyekirinê ji bo tiştek delîl li ser wî nebe ku emir ji cem wî yanî wilo resmî. Bi xeta dest, bi îmze, bi ev tune. Hemû bi devkî, emir bi devkî Apo dide û tasfiye bikin û dikin. A ev Benevş bi vî rengî hane hat tasfiyekirin. Baş e ev dayikên Şemiyê dema behsa edaletê dikin berî her kesî berê xwe bidin PKK. Berê xwe bidin PKK û edaletê ji PKK bixwestin. Ez loma ez dibêjim. Yani ez bi serbestberdana Apo re me îro berî sibe. Ji bo gelê Kurd û dayikên ev kesê dayika Mihemed Şiner ji gorê rabe û Apo mehkeme bike. Dayika Orhan Aydin ji gorê rabe û Apo mehkeme bike. Nû ve gelê Kurd ji nû ve gelê Kurd rabe Apo û serkirdayetiya PKK Cima û Qaraso û evan kesê hanê werin mehkemekirin. Werin ji nû ve werin darizandin. Gelê Kurd ji heqê xwe, dewleta Tirk heqê xwe ji Apo bixwaze kêfa xwe yê lê heqê gelê Kurd deynê distiyê PKK de xwîna bi hezara keç û xorta distiyê PKK de yî û distiyê Apo de yî û distiyê Cemîl Bayik û Duran Kalkan û ev kesê hanin. Behsa edaletê dikin, edalet ne ji Yanî rêxistina herî dawî di dinyayê de, kesê herî dawî di dinyayê de behsa edaletê bikin Apo û Apoçî. Ji ber ku di nav wan de edalet tune ye. Zulm û zordarî di nav wan de heye. Herin pirs bikin ji van kesê ku dev ji PKK'ê berdane. Ku li cem PKK xayîn tê hesêb, ê ku 10 sal mayî, ê ku 5 sal mayî, ê ku 5 meh mayî di nava PKK de ecêba dîtî yanî çi di nav PKK de yê. Herin ji wan bipirsin bi deh hezara ku dev ji PKK berdane dizanin bê di nava çi kewarê de bûn, di nava çi wilo hevdû dixwarin, hevdû dixwarin. Lê digel vê jî berxwedan hebû. Di nava vê rewşa kambax û yanî tevlîhevî li çiya jî li zindana jî berxwedan hebû û Apo û ê wek Apo li ser pişta vê berxwedana hanê berê jî û niha jî dijiyan. Û dijîn. Heta roja îro jî li ser xwîna ciwanên me, keç û xortên me ev rêxistina hanê emrê xwe berdewam dikin. Ev meşê li dijî îxaneta KDP piranî PKK li kur li dar dixe. PKK li herêmên bin desthilatdariya xwe gundê gundewarê derdora Qendîlê ev yek. Li Rojava ev di du, Kampa Mexmûrê ev sisê, li Şengalê ev çar, li Ewropa Ev pênc, heta niha me li dijî îxaneta KDP me li Amedê û Mêrdînê û Batmanê me tiştek nedîtiye. Li Dêrsimê me xwepêşandan û meş min nedîtine. Dibe ku hebin. Dibe ku hebin. Baş e heqa ser reşkirin di nava yani PKK de û medya PKK de li dijî KDP. Yani ez carna wilo matmayî dîbînim. Kî bêtir wilo bersiva PKK dide? Biraderekî siyasetmedarê Kurd ji. Başûrê Kurdistanê Elî Ewnî. Ew derdikeve diaxive, mere li axaftinê wî guhdar dike tu dibê qey ne PDK yî. Çawa ne PDK yê? Ji ber ku hemû wilo rûniştîn û bêdeng in û camêr wilo ji dêvla wan teva diaxive. Yani ne berpirsyarê paye bilind, ne berpirsyarê paye nizm û ne medya û heqwa serreşkirin îdî yanî hindikek maye ku li herêma Berzan PKK biçe gel derxîne meşekî li dijî îxaneta KDP û malbata Berzanî. Ji xwe PKK derbasî medya PDK bîye Rûdaw û Kurdistan 24 berê me behsa vê mesela hanê kiriye. Zirav zirav di rêya kesa de di rêya têkiliya de ev tişt heye. Lê li ser asta siyasî li ser asta cemawerî li vir li vir li Ewropa PDK heyî tu ney PDK heyî rêxistina PDK heyî e başa ev rêxistina PDK wilo xwe bi tişt miştê diaspora mijûl dike û xwe têxin nav mesela û çima rojekî ev Kesê ku dibêjin em ji Barzanî hez dikin, Kurdê Iraqê neçin ji mir Kurdê Sûrî dernexînin. Ne her tiştekî çêbibe PKK Kurdê Sûrî bi kar bîne, PDK jî Kurdê Sûrî. Na na Kurdê Iraqê ê li vê derê. Kurdê Başûrê Kurdistanê, Kurdê PDK, Kurdê Kurdê ku meaşê xwe ji PDK distînin. Pereyê xwe distînin. Berê pêşmerge bû nizanim çi filan. Niha li vir li Ewropa ne jî meaşê xwe distînin û xwedî îmtiyaz in. Ev kesê hanê çima rojekî ji roja li Brukselê meşekî li dar nexin li dijî PKK û îxaneta PKK. Ji ber PKK jî îxanet kiriye. Yani kî zarokê Kurd a bikuje Dijminê gelê Kurd zarokê Kurda dikuje. Lê ê ku were zarokê Kurda jî bikuje hêzên siyasî ew jî hevalê dijminê gelê Kurd e. Îxaneta PKK, PKK îxanetê bi hevalê xwe yê berê re kiriye. Yani ê ku kî were ji min re bêje ku Orhan Aydin kuştiye ev ne îxanet e. Orhan Aydin Kadrê PKK, zindaniyên PKK, kî wer ji min re bêje wela ê ku Enwer Eta, Çetîn Gungur, Samiye Akşin, Sayma Akşin evana ê ku wan tasfiye kirine, ê ku wan kuştine evan ne xayîn in. Werin ji min re qinax bikin di nava ev jî welatparêz in û ev jî welatparêz in. Ewlo nabe yanî. Wekî hêvinek car carna dibêjin wala Muawiye jî baş e radiyallahu anhu Xwedê jê razî û Elî jî baş e. Hesen jî baş Hisên jî baş û Yezîd jî Yezîd jî baş e. Wilo nabe. Ya yek baş yek xerab. Yek li ser heqê yek li ser neheqiyê. Wilo nabe. Ev biraderên me yên PDK'ê ne li Hewlêrê, ne li Duhokê, ne li Zaxoyê, ne li ti deverî rojekî ji roja 10 kes ne civandine û ne gotine em polîtîkaya PKK'ê şermezar dikin. Em medya PKK'ê şermezar dikin. Em qebûl nakin PKK. PKK ji nav me derket. Ehlê Amûdê di demekî de gotin yanî bi zimanê erebî Amûdê azad e PKK derkeve derkeve derve. Lewma bersiva PKK hovane bû. Komkujî li Amûdê çêkir. Lê xelk got negot. Gelê Kurd li Amûdê gotin negotin gotin. PKK bi şêweyekî xwînî cînayetekî mezin komkujiyekî çêkir. 6-7 kes li Amûdê kuşt ji ber vê ji ber ku gel ji Amû ji PKK got derkev derve. Lê PKK hazir e hemû gelê Amûdê derxîne derve û tê dibimîne. Di başêr dibimîne. Lê ev di dîroka PKK de ev di dîroka PKK de hatî nivîsandin. Di dîroka gelê Kurd jî de hatî nivîsandin. Yekemîn bajarê ê ku li dijî PKK ev diruşm, ev slogan got Amûdê bû. Ehlê Amûdê bûn. Amûdê hurra hurra PKK yitla berra. Amûdê azad û PKK bere derkeve. Û şebîha. Yani ev ti carî wê neyê ji bîr kirin. PKK li Amûdê heya 100 salê din jî desthilatdar be, ev ê ya wê neyê ji bîr kirin. Yani ku gelê Amûdê xwedî ev gotina hanê bû. Goş gelê Hewlêrê çima vê axaftina hanê li dijî PKK nabêje? Qey wê PKK rabe bi doşka û bi roketa êrîşî Hewlêrê bike? Na. Ez dibêjim gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê PDK jî bi taybet. Pir rê ji PKK re vekir, li Rojavayê Kurdistanê jî vekir, li Başûrê Kurdistanê jî vekir. Niha wilo ji wan heye ku ev bîna û ev rê û ev avahî hemû ew aramî û na xeteriya mezin ji dewleta Tirk e. Xeteriya mezin ji dewleta Îranê ye. Lê metirsî û xeteriya mezin ji PKK jî. Gel gerek xwedî helwest be. PDK dibe xwedî helwest be. Medya PDK dibe piçekî xwe paqij ke. Piçekî li xwe vegere. Piçekî li xwe veger yanî ev. Ev heqwa ser piçekî ji xwe ji medya PKK bielim. Yan jî yanî ev ez nabêjim wek medya PKK be. Lê mafê bersivdayînê heye. Yek were te bike îxanet û te pîs bike û te bike dijmin û van axaftinê han hemû bike. Dibê tu jî xwedî helwest be. Dibê tu xwedî ber, tu bê bersiv nebîn, tu bê bersiv bimîne demekî gotinên PKK rast. Demekî axaftinên PKK rast. To mero xwe wilo haqwasa ana yek ji min bêjî îxanet ez ê jê bêjim tu û bav û kalikê xwe îxanet. Yek hor ji min bêjî û ez yani ez carna ez hêrs dibim. Ez insan ez qebûl nakim yek were zêdegavî li ser me biaxive. Yek axaftinekî dervayê rê rexne dike bi belge. Ser sera ser çava. Yek ji min dibêje tu perê dewleta Tirk tu ji kê re dixebitî tu perê dewleta Tirk mere ji min re. Perê dewleta Tirk HDP distîne. Fînansekirina HDP û derbasbûna wê hilbijartina ji vêrgî û bacên hemwelatiyên Tirk in. Ew ji perê dewleta Tirk distîne. Apo di damezrandina PKK de pere ji pîlot ji Necatî Keya û ji MİTê distin. Ew perê dewleta Tirk distîne, ne ez perê dewleta Tirk distînim. Û ev ji arşîv û ji pirtûkên Apo û ji belgeyên Apo ku qaş û camêr ser pişta dewleta Tirk PKK ava kir. Ev mijarekî din yanî yek were min rexne bike ser seraser çava bi belge. Got tuhme tuhmet jî bike xem nake. Bes bî tuhme bi buhtan yek ji min tiştekî bêje yanî ez dibêjim hoşeng ê nivîskar û ê rewşenbîr tu were vî alî hoşeng ê Kurd herê. Wilo yî. Ez kesî re naqurtînim. Ev PDK û ev rêxistinên PDK li Ewropa û li Kurdistanê û li hema û heqwase pere û fînansekirin û evana yanî çima wilo heqwase wilo xwe kirine dibê qey ne dibîzin ne hayê wan ji meseleyê heye ne çi tê gotin ne çi nayê gotin bi wan ferq nake. Na ferq dike. Ferq dike dema tu bêdeng be, dema tu bersivê nede, ferq dike demekî yanî bêbersivdayîn ya tu bê çare yî ya ev axaftin rast. Yek ji her diye. Ême ez vê bêdengiya yanî PDK û cemawerên PDK û rêxistina PDK û medya PDK li hemberî PKK û zêdegavî û zêdegotin û dewleta Tirk tînin herêma Kurdistanê û ewlehî û ekonomî û aramiya dewle herêma Kurdistanê dixin nava metirsiyê, dixin nava yanî kuştin. Û nebaşiyê de ew qasa bêdengî nabe. Yanî hem ji bo xatirê Kurdistanê him ji bo xatirê xwe yek piçekî wilo yanî piçekî qedrê xwe bigire yanî û ji PKK'ê qebûl neke ku hema rabû rûnê bêje îxanet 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 ne tiştekî henek e. Kak Nêçîrvan Barzanî dema ku PKK ji we re dibêje îxanet tu jî di nav de yî û medya te jî di nav de yî û Ako jî di nav de yî, Ako Mihemed jî di nav de yî. Dema PKK dibêje îxanet we hemû dike îxanet. Kak Mesrûr Barzanî dema PKK ji we re dibêje PDK îxanet e tu jî di nav de yî. Hemû saziyên girêdayên te di nav de ne. PKK nabêje wela PDK îxanet lê Kak Mesrûr ne tê de. PDK îxanet lê Kak Mesrûr tê de lê Kak Nêçîr ne tê de. PKK PDK îxanet Kak Mesrûr tê de û Kak Nêçîr tê de lê Kak Mesûd ne tê de. Na mesele ne wilo ye. PKK dibêje malbata Berzanî. PKK dibêje PDK bi giştî. Bi Elî Ewnî, bi Mîranî, bi tev. We tev ha bi ser hevdû îxanet. Vê morahanê li we dixe. Ev hûn çima wilo bêbersivin? Yana carna ez rexne li rewşenbîra dikim ez meselen yekîtiya nivîskara ya û rewşenbîrê me û nivîskarê me Başûrê Kurdistanê çima qebûl dikin? Dibe ku yek ku ji nav wan ji mir bêje ê siyasetmedarê me qebûl dikin. Siyasetmedarê me bêdeng in. Naaxivin. Yek tenê heye feqîrê Xwedê asibe rexne bike rexne bike dawî PDK bêje belkî yanî di bin daxta de yani camê belkî dilê xwe jî hênik nake. Birêz Elî Ewnî. Yani wekî din ka kî heye? Ka ji min ji nava taximên berpirsên PKK ê polîtîk bîro, ê endamê komîta navendî, ev evana kî ji wan wilo bi tundî bi zelalî yanî ji xwe kiriye kar û li hemberî polîtîkayên PKK radiwest. Ez nabêjim ya anî an hinek kes bêje tu fitnê çê dikû kuro çi fitne hey xwelî ser çi fitne ma qey hûn medya PKK nabînin ma qey hûn li kiryarê PKK nabînin çawa yanî li hevatin li hevatin çê nabe çê nabe yek distê PKK bi Îranê re heye bi Tirka re heye bi rejîma Sûrî re heye bi Heşda Şebî re heye û her carê qetekî ji xwe dibe Qendîlê ji xwe dibe Silêmaniyê ji xwe dibe Mexmûrê ji xwe dibe Şengalê ji xwe dibe hevatin wê ça yani tê çawa re bi li hevatinê bi rêxistinekî wilo dike ya tiştê ku PKK niha dike ya Îbrahîm Ehmed û Celal Talbanî di 66 de nekirin di sala 1966 de nekirin û Mela Mistefayê Barzanî xwedî bersiv bû û wan avêt pişt sînorê Îranê. Wilo nabe yanî piçek hêviyê me li Başûrê Kurdistanê de heye çend kevirin ku hatine ser hev. Rewşekî dewletbûyînê ber bi dewletbûyînê Ê PKK rehet rûnanê her carê qetek jê dibe qetek jê dibe û malbata Talbanî jî di nav de û Goran jî di nav de û hin tevger mevgerên Îslamiyê ku girêdayê Îranê jî di nav de. Erê ez rewşa we fêm dikim. Ez rewşa KDP ku di nava yanî PDK di nava dorpêçkirinê de ez tê digihêjim ez fêm dikim bes ev bêdengî jî nabe. Li gorî me ev bêdengî yanî min got yanî wateya wê çi ye? Mala min ê agir bi konê dijmina keve. Birêz Omer Ocalan bi fikar li ser rewşa serokê Newewî. Fikrî wî xewa wî nayê, xwarina wî kêm bûye. Rih pê de nemaye, hingî li ser apê xwe difikire, mijûl e. De ev ketî greva birçîbûnê di mehê Omer Ocalan di nava greva birçîbûnê de ye û dibêje ez gepa nan nakeve qirika me heta ku ez çavê xwe bi dîtina Serok Apo kil bikim. Birêz Omer Ocalan ez henek dikim yanî. Ana hinek caran birader wilo rexne dikin dibêjin Hoşeng heneka dike û ne cidî ye birayê hêja ka wer vê derê wer. Mircim birê xwe. Min berê jî gotiye ez jî teştir dubare dikim. Ez dikarim bi zimanekî wilo hişk û ferhengî û akademîk ez biaxivim û wek gotinên Ye pêvajo û pirsgirêk û nizanim çi û hemarengî û hemahengî û van tişt miştê wilo gotinên ferhengî ez dikarim ez wilo biaxivim. Bes ê min ne semînar e, ez semînar nadim û gelê Kurd ne şagirt in. Li cem me ez rabim wekî bi şêweyekî akademîk ez biaxivim û ez vê nakim. Ez bi zimanekî normal diaxivim. Ê rewşenbîr jî tê bigê û ê kesê normal jî cotkar be, şivan be, karker be, xwendevan be ew jî tê bigê. Ne ku ez nizanim wek ku we biaxivim şêweyê akademîk û wilo giran giran na birê min a. Ev karê min e û ez nivîskar im û ez karim. Me yanî ev çend sal ev 24 salê me di nava liv û tevgera nivîsandinê de me yanî. Qey piçek çend axaftinê me heye. Baş em vegerin xwînşêrîn birêz devgirêz Omer Ocalan. Li ser apê xwe bi fikar ya bû rihê me. Baş e. Tu û endamê partiya te ê HDP rojekî ji roja di parlemana Tirkî de dibê em ê deqekî rawestin wilo bêj biryarekî bi vî rengê hanê bistînin. Deqekî ji bo Birêz Ocalan. Em dixwazin çarenûsa Birêz Ocalan eşkere be. Qey pir giran e di hundirê parlamentoya Tirkî. Vê karê han bikin. Carekî meselen rûşnekî parlamentoyê boykot bikin, qut bikin. Çima ya bo? Ji ber em ji dewletê dixwazin çarenûsa Ocalan bide eşkerekirin. Pê ve girêdayî tu û malbata te û bavê te û birayê te û hemû yanî hûn tev wilo li ser hevdû biçin doz li hemberî dewleta Tirk vekin. Li hemberî Wezareta Edaletê, li hemberî zindana Îmraliyê vekin, doz vekin, doz vekin. Doz vekin bêjin em dixwazin çarenûsa dewleta Tirk nahêle. Werin rahêjin xwe, werin li pêşiya li cem Dadgeha Mafê Mirova a Ewropa doz vekin. Bêjin vana nahêlin. Tecrîd û mecrîd. Ev tu û apoçiyên te. Ev çi û li xelkê derdixînin û hamle û ma hamle. Mesele qanûnî qanûnî. Werin doz li hemberî dewleta Tirk li Almanya vekin, li hemberî dewleta Tirk li Strasbourgê vekin, li Cinêvê, li Fransa, li hemû deverê dinyayê doz li hemberî dewleta Tirk vekin bêjin nahêlin sero em serokê xwe yê netewewî, serokê xwe yê newewî bibînin. Ev mafê me ye. Hûn çima doz li hemberî dewleta Tirk venakin? Birêz Omer, tu bi fikar e. Em wela li rewşa birêz em bi fikar in. Û wela nizanim dema erdhej çêbûye li wê derê em bi rewşa birêz Ocalan em bi guman in. Ocalanê te, apê te, serokê te yê newewî, rewşa wî a tenduristî ji a Erdogan jî çêtir, ji a te jî çêtir û ji te qelewtir bûye. Birêz Omer Ocalan. Eger tu û partiya te û hadepa te û qendîla te û li ser bi rastî hûn li ser Apo bifikarin, hûn ê dewleta Tirk têxin tengaviyê. Di hundirê dewletê de li dervayê dewletê. Mesele bi meşa û greva birçîbûnê li Mexmûrê û greva birçîbûnê li Arjantînê û greva dewleta Tirk ji ku guh dide grevê birçîbûnê ê Mexmûrê û ê Qendîlê û ê nizanim çi. Na, lê eger grevekî birçîbûnê di hundirê parlamentoya Tirkî de çêbibe wê dewleta Tirk guh bidê. Medya wê guh bidê. Herin çê bikin win bêjin em parlamenterê HDP'ê em em ji bo demokrasiyê û ji bo aramiya vî welatî rewşa birêz Ocalan girîng e û em de boykot dikin û em ê têkevin greva birçîbûnê. Û di serî de birêz Omer Ocalan tu di serî de bi navê vê malbatê biaxive. Ev hûn çima vê nakin? Hûn çima dewleta Tirk tengav nakin di hundirê Tirkiyê de û li derveyê Tirkiyê de û bi şêweyekî qanûnî û ev mafê we ye. Tu dibêje ev mafê me ye. Tu ji min mafê xwe tenê li ser medya diaxive birêz devgirêz. Tu wilo ji apê xwe birêz Ocalan hez dike birêz Umer Ocalan biro here va karê qanûnî derfetên qanûnî derfetên hiqûqî di hundirê Tirkiyê de derveyê Tirkiyê de parastina te dike piştgirî dide te û dewleta Tirk tengav dike. Tu çima vê nake? Ji ber çi? Kî li ber dilê te şîrîn e? Dewleta Tirk ya birêz Abdullah Ocalan, birêz Omer Ocalan. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimîne. Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Digel Hoşeng programekî heftane li ser ekranê Xanî TV ye. Her roja sêşembê saet heştê êvarê li gorî dema Ewropa ez li benda we me, hûn jî li benda bibin.